Ji bultena Kurdî ya Berçav FM dem baş temaşevanên hêja. Li Efrînê sivîlek û çekdarek jiyana xwe ji dest didin ji ber şer û pevçûnên navbera wan de diqewimin li ser desteserkirina maleke xelkê Efrînê. Koma Ehrar El Şerqiyê ya ku dest dayî ser komelgeha bazirganî li bajarê Efrînê, firoşgehên wê komelgehê bi kirê didine xelkê nû hatî Efrînê û hêjayî gotinê ye ku ew komelgeha bazirganî hatibû dizîn û talankirin piştî ku hêzên Tirk û komên pê ve girêdayî dest dane ser. YPG'ê ragihand ku hêzên wê du operasyon li dijî komên çekdar yên girêdayî Tirkiyê ve li Efrînê li dar xistin. Di nav rêzên koma Ehrar El Şam de rewşeke hişyarî û amadebûnê diyar dibe piştî ku destekên leşkeriyê mezin anîne navçeya Mabata li Efrînê bê ku egerên wê yekê werin zanîn. Rûtengijî navbera komên îslamî yên çekdar de li Efrînê rû didin, ji ber rûdana destdirêjiya seksî ya seroka koma Suleyman Şah li dijî jineke bi navê Îsra Yûsif Xelîl. Şaredariya Kobanê ziftkirin û çêkirina riyan li bajarokê Sirînê û rêya gundên Xizênê û Rovî jî li başûrê bajêr berdewam dike. Dibistana Kobanê ji bo fêrkirina ajotina trimbêlan hejmarek ji kesên din derdike. Ji ew kesên ku pêşkêşî ajotnameyên taybet û giştî kiribûn. Mitraniya Siryanên Ersozoks li bajarê Hesekê di ahengeke werzişî û hunerî de ji bo zarokan lîstikvanan, Akademiyeke werzişî ji bo futbolê vedike, ji bo zarokan fêrî topa lingan bike. Jinekê jiyana xwe ji dest da û zelamek jî birîndar bû ji ber ku serokekî koma li Cema Şamiyê ew gulebaran kirin li kampa Bab el Selama li Azazê. Cendirmeyên Tirk dayikek û dergûşa wê dikujin û xortekî birîndar dikin dema ku wan bizava derbasbûna sînorê Tirkiyê dikirin li gundê Eqrebat li bakurê Idlibê. Li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan, hêzên rejîma Sûrî 10 xortan digirin û dibin bargeha xwe li rojhilatê bajarê Idlibê. Hêzên Ewlekariya Navxweyî li bajarê Hesekê serxisterekî pereyên sixte digirin û pê re jî 20,000 dolar dibînin. Hêzên rejîmê êrîşî bajarê Meyadîn li rojhilatê bajarê Dêrezorê dikin ji bo li kesên ji bo leşkeriya neçar daxwazkirî bigerin. Spas bo we û bibînim xweşî.